Berê bînerên hêja ev sernûçeyên me bûn û niha jê em ê berfirheya bultena xwe ya danê êvarê ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya me ya yekemîn yek ji nûçeya ku ev bi rojan e bal dikişîne bala her kesê li ser e ew jî peymana civakî ye. Herî dawiyê îro Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê daxuyaniya xwe ya dawî da ji bo çi da navê xwe jî hatiye guhertin ji ber wê yekê Em dibêjin di bin vî navê de daxuyaniya xwe ya dawî ji bo rêya giştî dan. Di daxuyaniyê de hate guhertin ji navê rêveberiyê bigire heta gelek aliyên xebat û xizmetguzariyê hatine guhertin û bi vê awayê jî hevpeymaniya civakî îro bi daxuyaniyeke giştî kete meriyetê. Hevpeymana Civakî ya nû êdî di meriyetê de ye. Îro endamên Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê, Hevserokatiya Meclîsê û endamên Meclisa Dadê li ber avahiya Meclisa Rêvebir kom bûn û bi sê zimanan daxuyaniyek da. Hevserokê Meclîsa Gelan Ferîd Etê û Cîgirê Hevserokatiya Meclîsa Rêvebir Gabriel Şamûn daxuyanî xwend. Meclîsê diyar kir ku piştî xebatên du salan ji bo berjewendiyên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo mîsogeriya meşandina kar û xebatan û li gorî pêşniyarên xelkê herêmên Cizîr û Firatê Meclîsê hevserokatî erkdar kir ku biryarekê bide ku li gorî wê hevpeymana civakî ji nû ve were sazkirin. Ala teşkîl lijne mehemmeteha îadet siyaxet el-mîthaq el-esasî. Meclîsê destnîşan kir ku biryara jimara şeşa çardeh Kanûna 2020 an û li gorî wê avakirina komîteyekê hat erêkirin ku erka wê ji nû ve sazkirina hevpeymana civakî ya Rêveberiya Xweser e be. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin. Al-maslaha al-amma wa yadman huquq al-mukawwinat fi. 158 endamên Komîteya Berfireh a Sazkirina Hevpeymanê li Hesekê civiyan. Di nava wan de nûnerên partiyan, jin, ciwan, pêkhate û kêmnetewên herêmê hebûn. Avakirina komîteyekê piçûk ku ji 30 endaman pêk tê hat erêkirin. Komîte zêdetirî şeş mehan xebitî û piştre ji bo nîqaşê encamên xebatên xwe ji Komîteya Berfireh re pêşkêş kirin. Meclîsê diyar kir ku piştî nîqaşên navbera çar û heftê Kanûnê yên li avahiya Rêveberiya Xweser a li Reqayê hatin lidarxistin de forma dawiya hevpeymanê amade bû. Piştê vê yekê peyman ji Meclîsa Giştî re hate şandin. Nutice anha et-tewafuq ala sîga nihaiye li musewwedet el-aqd el-îctimai. Meclîsê dawiya daxuyaniya xwe de ragihand ku li ser vê esasê Meclîsa Giştî ya Rêveberiya Xweser Hevpeymana Civakî ya nû ragihand.